Eyşê. Pîrê. Keçi te ava te çi kiriye te guherandiye ez tiştek jê fehm nakim. Pîrê tu ketiyê cihê şaş. Ma ne mişter Twitter venekir têkeve Twitterê. Keçi Facebook xweş bû min digot pismamê min nivîsiye û fotrafê gund avit û jê re bije Xwedê ji te razî be bes e. Piştre pîrê piştre bi soz ez ê piştre ji wan re binivîsim. Niha têkeve Twitterê ka mêze ev navê te ye. Ev navê ne ev rûpela min e. Erê tu zan navê te çi ye? Navê min çi ye? Nêrgisa Gimgimê. Xweş e eferim ji te re. Ka Navê min mêze, xweş e. ka mêze. Nêrgisa Gimgimê ev çi ye ev ev fotrafê kî ye? Ev yê çekwar e tu zan ev kî ye? Kî ye? Yê keko ye. Wêneyê çekwar e xistiye navê xwe jî kiriye Seydayê Qelemşor. Gelî hevalên bi rûmet na. Gelî hevalên hêja Aniha rûpela min di bin êrîşa faşîstan de ye. Eh, ew baş bû. Ji kerema xwe re vê tweetê retweet bikin û biecibînin. Bi rihê şoreşgeriyê gelek spas. Bi ses telefona dinê de jî şîrove binivîsim. Bila milet bibîne. Ey hevalê qelemşor! Tu her tim bi me re yî û tu mirovekî pir hêja yî. Ber xwe bide birê na, ber xwe bide qelemşor. Em bi te re ne. Serkeftin, serkeftin, serkeftin heval. Pîrê, pîrê derxe em ê wî bişopînin anha. Ka mêze? Çawa bişopînin? Têkeve rûpela wî bişopînin. Pê li vira bikin. Ha, ama pê li. A, a, şopîner, şopîner. Ka mêze, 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 he. Nergiza Gimgimê. Oo. Nergiza Gimgimê, got Nergiza Gimgimê. Îja, îja dora min. Aha, şopînerek dîsa. Kulîlka çi ya? Rete, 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 derxe, derxe, derxe. Ha, niha rete bike, pêlekê. Rete bi, li vira bike. Aha pêlekê. Aha, aha, rete hat, rete hat. Îja dora min. Çi kêfa wî tê ha. Çi kulîlka çi ya? Ez rûpela wê binêrim. Rûpela wê çi? Oo, 200 şopîner. Na lê ez ne barim hemî şopîner wê. Ew teqez xizmê xwe, dotman pizmamê xwe hemî geriya gotiye min bişopînin ew e. Na na lê wekî tişt nîne. Ha, pîrê pîrê fav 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 me wê ji bîr kir. Fav çi ye? Derxe ez nîşan te bidim. Bê ana fav bike. Bê vê bikim. Erê. Ama pê lê kir. Ew fav hat fav! Ê keko te vê sibê zû te xêr e te ziravê me teqand em li vê derê bûn. Aqilê we nagihîje tiştê wisa xwişka min û ji xwe re kêfa xwe binêrin. Erê erê aqilê me nagihîje ha. Ew faveke din! Kuro çiqas kêfa te tê ha. Tu tweet dinivîsi? Oy xwişka min a xweşik Twitterê jî dizane. Erê lê ma kî nizane? Zarokên deh salî aniha Twitterê dizane ji xwe te dereng mayî. Erê lê zarokên deh salî jî Twitter dizane. Te got deh salî? Erê lê metka terfe heya. Ew qîza wê ya biçûk hîn deh salî ye nêzîka sed heb şopînerê wê. Zeyno? Erê lê Zeyno. Çend heb şopîner? Sed. Ne lê sed heb şopîner kê wenda kê ew jî bîne? Herî zêde dey hebe ew jî hemî dotmam û pismamê wê ne. Çi hesûdiya dike. Eyşê. Keko. Xwişka min dibe ku Twitter'a te heye? Na keko Twitter'a cihanê çima çi karê bi bi Twitterê heye? Na na keçik sibê heta êvar ji xwe re pirtûka dixwîne. Lê. Nizanim yani aferim aferim lê binêrin Twitter platformeke pir bi talûke ye. Hemî ew ajan majan hene lê ew servîsên ajana hemî di wir de xefik vedane. KGB, CIA, Mossad, FBI hemî xefik vedane. Hema hûn tiştekî şaş binivîsin wê şik paşila stiyê we bigirin we bavêjin zindanê ha. Erê erê baş e ku te ji me re got yan ha em nizanin çawa ye. Kurê min min bizanîba barê te hewqas giran e, barê hemî dinyayê we li ser te. Wax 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 wax. Yanê Ez di vê elemê de gelek pêş ketime, yanî wek fenomen tê me hesibandin. Lê ger tu bixwazî ji xwe re twitterekî vekî jî nebî nebî navê xwe yê rastî bi kar tînî ha. Ji xwe re qodekî bi kar bîne, qod. Qod? Qodekî çawa keko? Yanî bila kes nizanibe tu yî, navê xwe yê rastî nenivîse. Xwe re navekî cuda bibîne. Çawa yanî? Ya navekî cuda bibîne ma me mesela. Qoda te hey? Ey hene, me ji qodê me hene helbet. Qoda te çi ye kuro? Seydayê Qelemşor. Seydayê Qelemşor? Pîrê, tu çi dikî? Wallahî ez ji we re dibêjim hemî der tu jî ajan û nizam FBI, FBI tu jî biqirî. Here derkeve derve biqîre qerebe. No no no. Roj demê min deqekê Yani Twitter girîng e. Tamam ez ez gelek tê me nas kirin. Ez fenomen im lê divê meriv pir baldar be pîrê. Yani xwişka min ger derheqê Twitterê de agahî magahî ji te re hewce be ez dikarim çend nüansan ji te re bibêjim qet meraqe neke. Pîrê tu ji xwe me û mêro binere. Her wer û 35 heb şopînerê wê heye. Îja anha ji me re qala nüansan dike û nizanim çi. Çi gunê ye ya. Barê giran e, barê te giran e, giran e. Tu go nede Eyşê, go nede Eyşê. Ah Eyşê, ah we nizan re to tevî tu nizanim çi min ji bîr kiriye roja me Eyşê min e ah. Gerek ez biçim banqeya. Kuro, kuro. Hele rabe, rabe, rabe. Pîrê karê me hele. Kuro rabe roja me Eyşê min e divê ez û tu biçim banqê de rabe. Pîrê tu biçî ku derê? Banqê kuro roja me Eyşê min e rabe. Pîrê anha tu rê de herî tu bimrî çi be? Yê bêjin wele eva pîreke belengaz e ji xwe re bêxwedî miriye. Ê kuro ez jî ji bo wî dibêjim bi min re were ez tenê neçim. Na, ev ev neheqî ye. Tiştek wisa nabe. Divê dewlet te xwedî derkeve û meaşê te bîne ber derî bide te. Wisa nabe. Bila meaşê me bîne malê. Erê? Kuro heta ew werim vê derê ez ser carî diçim Na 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 ev ev pir hêrsa min hat bîrê. Ez anha twîtekê dinivîsim tu ê bibînî çawa be. Hûn nikarin pîrika min a belengaz wisa tengezar bikin, psîkolojî û sosyolojî û epîstemolojiya wê xirab bikin. Ez vê yekê qebûl nakim. Kulîlka çiya fam kir, kulîlka çiya fam kir pîrê. Binêre, aniha çend heb fam re te dîsa werin ew walê bi xwe perê te hilde pîre vira bide te. Bîne bide destê me. Yanî walî nebe jî mudirê bankê yê pere bîne bide destê te. Kurê rabe em dereng man. Pîrê ez ji te re dibêjim min şoreş pêk aniye ez dibêjim mudirê bankê were pere bide te tu dibêjî em dereng man. Ka were çend deqe rûnê lê. Çend deqe rûnê herî. Tweet retweeta min çû. Pîrê pîrê ka retweeta min. Kuro wele nizanim cem min nîne qey ketiye binê min. Ya pîrê retweet binê te de çi bigere pîrê retweet kulîka çiya retweeta xwe paş ve kişand. Retweeta min çû ku derê yaw. Kuro negirî tu çima wisa xwe aciz dikî. Disa. Hat şekir hat. Ê rabe rabe. Pîrê ka bize ez binêrim ka we çawa dibe. Dîsa çû pîrê. Ben em kulîlka çiya retweet kiribû dîsa retweeta xwe zê biriye. Qurbana serê te bim negrî negrî. Na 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 pîrê ez dizanim kam ser ez dizanim ez ê çi bînim serê wana kam ser. Alo! Alo! Alo Seyda. Alo Qeşmer! Qeşmer tu çima tivîta min re tenokî? Qeşmer! Ez niha di xew de me. Çay ku ez şiyar bûm ez ê tivîta te re te bikim. Dibe? Yaw heval, heval eyb e ji te re. Binêr em aniha aniha di Twitterê de şoreşê pêk tînin. Hemû hevalên me, hevalên me bi rêya retweeta şoreşê pêk anîne. Tu hê di xew de yî. Eyb e ji te re yaw heval. Seyda elektrîka me birîne, înternet jî tune ye, wifi jî nakişîne. Ji kerema xwe tu jî ji bo elektrîkê jî twîtekê bavêje, dibe? Çaxê ku şiyar bûm ez ê her du em bi hev re parve bikin. Temam, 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 tu ji xwe re razana xwe binêre, temam, temam. Radiya te kir. Ew kî bû li serê vê şebeka hinekê ew? Çi zanim. Em ji xwe jî şiyar kirin ya. Ew Yusufê beradaye serê sibê li min digere dibêje twîta min re te bike. Ya hema dî teyr tehrîrê teke kaka ma ê çi bê yaw. Serê vê şebekê em ji xwe jî şiyar kirin ma qey guneh bû tîre teke twîta yaw. Ya çi karê min tune ez twîta re te bikim yaw. Ji xwe re rake. Li ser telefona weke golê dixê. A Xwedê dibe ku ew be. Alo! Ah! Emer! Kerem ke kaka. Ka rêhevaltî wiha ye ha? Ka rêhevaltî wiha ye? Eyb dikî wellahî. Çi bû kaka? Ya min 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 twît nivîsî ka te twîta min nediye? Kaka çawa min twîta te nedîtiye? Xwedê ji te razî şeveke min twîtê te dixwînin ya min twîtê te neketine belayê de. Te twîtê min dixwînî te ji bo wê re te kiriye. Kaka çawa min re te nekiriye ya? Ji ber ku hingê min tiqandiye ji ber wê yekê nehatiye xuyakirin tu gelekî ser hev ditiqînî. Te çi kiriye? Min tiqandiye ya. Yanî mecbûr e. Xwe ji bo retê meriv ditiqîne. Erê erê min rêtê kir. Ê. Ji ber ku ya pêşî min rêtê kir ya di dûa para paş vegera ji ber wê yekê. Te du caran tiqandiye. Erê erê. Gêjo ev ne Instagram e gere tu carekê bitikînî. Tamam tamam hadi telefonê bigire bere derek ne min ê va ez ê ecibên hadi hadi. Tamam binir ez benda te me. Vê carê carekî terî bitikîne du cara na ha. Tamam tamam. Yaw heval eyb e yaw rê û rêbazên vê dinya ji dîjîtal gere hûn hîn bin. Binêrin rê û rêbaza şoreşgeriyê guheriye tu hê nizanî ferqa Instagram û Twitterê çi ye heval. Ez evî qebûl nakim. Tamam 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 hadi bi xatirê te. Ez benda te me. Xwedê bê şeva qehereke ji bo tîtayê rê bikin me digere ya. Ê mêro, madem guneh te çima re te nekir? Ê kaka yeqîniya te ji Xwedê bê tişt ne nivîsê kej me fêm nake. Pîrka min tengezar kirine pîrka min tengezar bû hayko ye sayko bû behsa tişt ne dike yaw tengezarî û gerdûn yaw ma gencê vê hemê ji ku ji va tişta fêm dike yaw ji xwe re navê xwe jî Seydayê qelemşor danî. Hema Seydayê qelemkûj va çêtir bû. Raz e raz hegê ji xwe raz e lo. Ya cê berde lo rakeve. Ji xwe ceyran jî ne li ser ma qufilî. Tu cara tu kandî he? Erê pîrê jê fêm nake. Hê nizane Instagram û Twitter çawa tê bikaranîn. Halbûkî Twitter de meriv du cara bitikîne retweet baş ve diçe. Kere fehm nake ku tu guh nede hûn tu reve em biçin Na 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 pîrê hêrsa min hat. Ez ê tweetekî nû binivîsim. Kuro tu bi vî li qoltixê re wisa zeliqî rabe em biçin. Na here bis ez ez niha şîrova xwe Ew ka telefona xwe dane bikim. Tu niha bi min re nayê. Ez nayê pîr, ez nayê. Ez xwe re vira twîta. Hinde tu ji xwe re twîta binivîsîne. Ji xwe re ew bike, şoreşê bike li vê derê kulîlka çi ya? Ka were ez û tu biçin li banqê. Were. Deme da dest hadê hadê. Pîrê? Te got çi? Kulîlka çi ya? Ew jî Nergisa Gimgimê ye. Ev navê min xweş e. Nergîza Gimgimê tî? Erê, xweş e navê min ne wisa. Biçin hadê. Kulîlka çi ya? Te me da dest. Ez xapandim. Hey derûniya Nava hundirê dilê min de ê ku dilê min dişewitîne. Bes êdî xemgîniya min. Xatirê we hevalno heqê xwe helal bikin. Bîsebr te hatiye bîsebr. Bîsebr te bîsebr. Û şîrove jî nivîsîne. Ey maşella! Werin werin werin! Şopînerê min jî zêde bû. Ez careke din xwe bikujim.